Çavên şêrîn Hevdîtina bi hevala Stran û cihevîn Wek pelên darên payîzê Ketin û weşîn Çima îro ji me dûr em ji hev xetîn Kanî demê derbas bûne ka rojên şêrîn Hevdîtina me hevala stran û cihevîn Wek pelên darên payîzê ketin û weşîn Çima îro ji me dûr em ji hev xetîn. Roja min tal û gêrî ye, şeva min sar e. Her carê ew tê bîra min, bi min dijwar e. Ew hêviya dilê min a bûne xeyal e. Tenê bûn gelekî zor e, welleh mehal e. Roja min bê te gêrî ye, şeva min sar e. Her gava ew tê bîra min, bi min dijwar e. Ew hêviyê dilê min da bûne xeyal e. Tenê bûn gelekî zor e, welleh mehal e. Kanî me ew li ku mane, kî jarî ne. Felekê ew ku dabirin li ku nîne. Ew kezeba êdî nabe tim bi hêvî me. Bi hêvî me rojek were hev civîne. Kanî demê derbas bûne ka rojên şêrîn. Hevdîtina. Pelên darên payîzê ketin û weşîn. Çima îro tu ji min dûr e? Em ji hev bikin. Oy ter hebe, oy ter hebe. Deng her li dinê be. Efsanekî pir xweş e, çîroka wê jî heye. Belê Ya rast e. mamoste Mihemed Bilkoyê. Belê rast e, rêz û silavê me jî bo mamoste Mihemed Bilko hene. Silavê me jî ji bo wî hene. Belê. Bîner û şopînerên hêja êvara we bi xêr. Hûn li kur bin her çaraliyên Kurdistanê li me temaşe dikin, silav û rêzê me ji bo we hene. Bi xelekeke nû ji bernameya Avzem em îşev dîsa mêvanê civata we ne. Mêvanê xeleka min hunermendek ji bajarê Qamişloyê Hunermendekî ciwan, dengxweş. Em ê şevekî xweş bi hev re derbas bikin û ez dibêjim hûn ê dengê wî zehf biecibînin jî. Hunermend Ehmed Roj. Ehmed carekî din tu bi xêr hatî. Nava xêrê de bê. Gelek kêfxweş bûn. Û ez kêfxweştir im mamosta. Tu mêvanê programê me yî. Belê. Ehmed tu ji Qamişlo yî? Belê ez ji Qamişlo me. Ne? Ez ji taxa Cûdî me bi navê xwe tê naskirin Qenat Swês. Qenat Swês. Û gund jî Girkê Zêra me. Gundê we? Navê gundê me Girkê Zêra ye. Girkê Zêra, zêr tê hene. Wilo dibêjin. Serçava Ehmed. Wey spas. Tu gund tu dire gundê xwe? A. Ne. Gundê we girêdayî Qamişlo ya girêdayî Belê girêdayî Qamişlo ye. Girêdayî Ama rex tilzîwan de ye bi hevdû ve ew tilzîwan. Erê. Lê tu bêtirî xwe li Qamişlo dimîne. Belê. Belê. Serçava Ehmed ji xwe berî em dest program bikin jî nekî me sehbet kir. Belê rast. Tu ji bilê karê hunerî çi dike? Ez parêz weke tu bê parêzgeh im jî û hem mehelekî min jî yê telefona heye. Belê. Yanî we dibêjin tu mihama dixwîne? A, mihama jêr bi erebî dibêjin mihama. Rast. Û mihelê te jî? Yê telefona ye. Yê mobaylê ye. Belê. Baş ser çava û ser sera ji xwe cara yekê ez te hev dibînim. Belê rast e ez kêfxweş bûm. Walla ez jî ez jî helbet ez jî kêfxweş bûm. Tu di malbatekî çawa mezin bûyî? Malbatekî hunerî ye? Xwedê na. Hunermend tê de hene? Na. Hunermend na tê de tune ne. Bes hej hunerê dikin yanî erê hunermend nînin bes hej hunerê dikin a. Cana ez vê pirsê ji nok hunermend da dikim dibêjin xalê me hunermend bûya apê me dengê wan xweş û me ji wa girt. Belê rast e. Na wela êm ne xalê min jî û ne amê min jî. Na kes hunermend tune ye. Te çend sal te dest hunerê kirî? Xwedê ev heye 6 sal lê destpêkê wilo ez ne cedî bûm yanî ez hevalna ji min re got dengê te xweş e û tu zanê sehbeta weke tu bê şevêrik û ev yekî radikin û elhemdulillah yanî ez gihame vê astê. Belê. Belê. Destpêkê te stran digot ya te ezif dikir amûr lê? Na min stran tenê digotin. Min li amûra nedixist. Paşî dest fêrî tembûrê bûm, fêrî gîtarê bûm û fêrî ûdê jî bûm. Fêrî ûdê jî bû. Baş. Baş tu her serkeftî bi. Ehmed em strankî di guhdar kin, em tişta guhdar kin? Em strana Dektor ya bi dengê bi rastî bi dengê mamoste Hesen belav bûye em ê wê stranê diyarî we û temaşevana kin. Belê. Te got ez vê stranê jî diyarî hevalekî xwe dikim nexweş bû ne? Ev strana belê rast e. Ev strana taybet ya dektor ez diyarî Yehya Beyazê dikim. Rêz û silavên bo wî hene ez bi hêvî me weke tu bê Xwedê wî şifa kê û ez diyarî dikim vê stranê. Ew jî hunermendekî ji Hunermendekî Kurd e. Yê Kurd Sûrî ne? Belê mumessil e. Mumesile filmê Sûrî gelek çêkirine jî. Em jî ji bo wî şifayê dixwazin. Ji xwe em vê stranê jî diyarî wî dikin. Rast. Gelek silavê me ji bo wî hene. Belê mamosta. re ye û pir dûr e. Derman ke ger tu jî re Doktor. Doktor birînan kûr e, ji kevin de ye û pir dûr e. Derman ke ger tu jî re Doktor. Ji kevin de ye û pir dûr e. Derman ke ger tu jî re Doktor. Ji kevin de ye û pir dûr e. Derman ke ger tu jî re Doktor. Birîne birîna dil e, diya hest û dest û mil e, laşê min tev de ji ber kul e Doktor. Birîne birîna dil e, diya hest û dest û mil e, laşê min tev de ji ber kul e Doktor. Neya hest û dest û mil e, laşê min tev de ji ber kul e Doktor. Neya hest û dest û mil e, laşê min tev de ji ber kul e Doktor. Birînam Kurdistan e, barê me Kurda giran e, Doktorê me pir rêzan e Doktor. Birînam Kurdistan e, barê dilê min giran e, Doktorê min pir rêzan e Doktor. Birîna min Kurdistan e, barê dilê pir giran e Doktor. Birîna min pir giran e, barê dilê min giran e Doktor. Saet xweş. Wey a te xweştir Deng dinê bi û di riya programê me de yê Avzem û Televîzyona Stêrk TV jî ji xwe em şîfayê ji bo hunermendê xwe dixwazin û hêvî li me temaşe bikin. İnşallah, inşallah. Dema stranê diyarî dikin. Belê rast e. Temaşe bike û gelek kêfxweşî bibe inşallah û silavê me gelek jê re hene. Belê. Belê şifayê jêr dixwazin. Ehmed li ser sosyal medyan bêjin medya civakî tu gelek meşhûr dibi. Tu gelek ez bêjim malperên te hene yên yên gelek tu li ser meselen xurt tu kîjanê ye? Xwedê ser sosyal medya bi şekil am ez gelek îhtîmama min ser TikTokê ye. Ez ser TikTokê teqrîben bi şekil yewmî ez derdikevim her roj. Lê ema Instagram û ew ê din ne gelekî. Ha. Yanî tu li ser TikTokê pir xurt e. Belê. Ha. Û yê sefheyê te ne ê Facebookê em bêjin ê Belê hene. Hene sefhê min hevalê min neşir dikin sefhatên buwaran lê hew sefha TikTokê min re. Belê. Baş wextê mero zanibe xweşik bi kar bîne. Belê. Em bêjin sosyal medya gelek baş e. Dengê mero digihêje gelê mero li kuydekê bin. Yanî baş e yanî em bêjin dengê mirov bilav dibe. Berê teknîk tune bû. Em bêjin. Xaseten ev xelkê me yî li derve. Derve gelkî kêfxweş dibin ku ehlê xwe, hevalê xwe, dostê xwe wisa dibînin. Belê. Cana hineka ez nas dikim min ji derve ne li welatên dibêjin em li gelekî ji programê we hez dikin ji ber em em dinerin ka îro kîjan mêvan e, ka kîjan hunermend îro wê mêvanê Avzem be. Belê Ehmed Yanî nizam wilo bala min kişan inu tu li hunermendê başûr pir guhdar dike ya tu li her hunermendî guhdar Xwedê ez li her hunermendê kurd guhdar dikim lê bes wilo gelek yê başûr wilo bandoram wilo gelkî ez wa temaşe dikim û belê. Û dengê te jî hinekî ser ê wan de diçe tu bala xwe didê. Erê rast e wisa dibêjin nizanim. Erê wela. Yanî dema te dest hunerê kir te bes li wan guhdar dikir ya te? Na wela min li tevahî hunermenda guhdar dikir. Na min tevahiya guhdar dikir lê bes gelekî gelekî min li Kerwan Kamil dihsan. Ha. Te li wan guhdar dikir. Belê rast e. Hunermendên ê Qamişlo tu kî guhdar? Bi Xwedê hevalekî min heye gelekî silav û rêzêm jê re hene, Kerîm Şêxo ez gelkî kêfa min jê re tê. Silavê me jî ji Kerîm Şêxo re hene. Belê û hema bi tevahî ez wa guhdar dikim. Lê wisa eno yanî ez dimînim gelkî staylêm ser kî de çê ez gelkî wî guhdar dikim. Belê. Belê. Yanî ew bi xwe staylekî mero jî heye, staylekî mero taybet jî heye. Belê. Lê hinek dibêjin mesela dengê te bi ser fila ê hula filan hunermendî diçe. Belê. Belê ev rast e. Em stranekî do guhdar bikin. Çi guhdar bikin? Em mewalekê bêjin. Mewalekê? Mewalekê bêjin. Mewalekê Hicaz û stranekê Hicaz. Tamam. Qeytana min ê eman bira bikanî xezala min ê lêman Cana li ber vî canî ez ê bîme mîna kalekî ji kalê zemana Dijî 33 dirana ji di dirana pê ve devê min de neman Taximê sîng û berê te deftere bi zimanê min qelema zê mîna hafiz Quranekî li devê camiya Xasima êvara heydayînê zê bixwînim lî wez mirim. De gava min dî delala dila sûka Qamişlokê hêdî hêdî dimeşiya. Bê çawa cotê guliyan taximê sîng û beran hêdî hêdî dihejiya. Dem go belkî ji ramûsanekê jê bistînim bibê dermanê dilê min wa hemiya. Min dest avête cotê guliyan taximê sîng û beran. Tu nabê kervavê ji min dirêjtir bû li ser boskê û çartiliya. Demberî xwe da cem Sebriyê Ewênî Sebriyê Ewênî xortekî jîr û zana bû ji dev de dila fêm dikir min got. Sebriya Axoy Sebriya Hoy Sebriya. Dim go Sebriyo ez ê ketime bextê de de tê ji derdê dilan fêm dikê tê ji min re çêkê cotekî qaw qapo nalî li ser bozkê û çartiliya De bila vê cejna qurbanê bibê xêra te û gorna miriya Sebriyê ewênî xortekî jîr û zana bû ji derdê dilan fêm dikir Digo lolo Ehmedo malik xirabo ma çend sal dostanî ka min û te ji bo çi ye? Vê gaj mir çê dikê cotekî xap xap û nalî li ser bozkê û çartiliya De gava min dî delala dila sûka Dêrikê sûka Amûdê sûka Tirbespiyê Sûka Kobanê û Efrînê û Hisiça ji xwe re dibengiya. Bi destavê te cotê guliya taximê sîng û bera. Taximê sîng û berê wê hingîşk bû mîna helawa Entabê li ber devê lawkê delalê dilêm diheliya. Ereba min hay lê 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 Dera bekanî xezala min ê lê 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 eman. Heger bimrim dîsa rabim ji dîtina wê stêr nabim Heger bimrim dîsa rabim ji dîtina wê stêr nabim Heger jînî û heger janî tu xweşiya dil û canî Heger jînî û heger janî tu xweşiya dil û canî Ax agirbarî levîndara çiha serê birîndara Agirbarî levîndara çiha serê birîndara Oy oy ne dûr in em ji daxwazê dibin gorî te gulnazê Ne dûr in em ji daxwazê dibin gorî te gulnazê Kî dîtiye yan zaniye belxê malê wî aniye Kî dîtiye yan zaniye belxê malê wî aniye Xemla burî revê nama ka seyran û kêf û sema Xemla burî revê nama ka seyran û kêf û sema Ne dûr in em ji daxwazê dibin gorî te gulnazê Ne dûr in em ji daxwazê dibin gorî te gulnazê Kî dîtiye an zaniye belxê malê wî aniye Kî dîtiye yan zaniye milxê malê wî aniye. Deng her li dinê. Tevahî spasiya we dikim û saeta tîma muzîkê tevahî xweş ser van destê wan xweş espa wan xweş. Sax gelek spas. Xwe spas dike. Gelek spas bo te jî. Ehmed tu li fliklor guhdar dikin e? Belê. Fliklor guhdar dikim gelekî. Ên tu gelekî guhdar dikin. Belê. Tu dibêjî jî erê. Xwedê ez gelkî guhdar dikim û ez gelkî nabêjim jî. Erê wala. Ev çawa çêbû? Yanî fliklor tişkî me kurda yanî yê esasî ya. Belê ez ji bo wilo guhdar dikim lê bes wala ez gelkî nabêjim ji ber staylê min çikî dûrî yê. Yanî staylê te nûjen in ne? Eywa tamam. Stranê nûjen dibêjin. Yanî tu ev xortê nû hatî, ev ciwanê hanê yanî tu dibêjî li filiklor guhdar bikin û bêjin baş e? Xwedê filiklor guhdar bikin û bêjin gelkî baş e lê ez dibêjim ku staylekî xwe çêkin wê baştir bê. Ji ber her însan wê bi staylkî, her hunermend wê bi staylkî werê wê wê werê neşirandin. Vê ca çiqa hunermend bi staylê xwe derkeve baştir a. Belê. Staylê xwe jî û filiklor jî gerek meriv guh di. Yanî dema tu li filiklor guhdar dike dengê te pêr xweş dibe, qirkê te pêr xweş dibe. A em çi dibêjin adaê meriv pêr xweş dibe wextê dema meriv filiklor guhdar dike. Û wek te got jî tu rast dibêjî yanî her hunermendek jî staylekê xwe çêke gelek baş e. Rengekî wî çêbê di nav hunermenda de gelkî xweş e. Dema te dest pê kir Kîjan stran bû te got? Dema min dest pê kir. Te dest bi hunerê kir. Xwedê stran ne gelkî adî bûn yanî ne nê hunermendê mezin bûn stran ne gelkî adî bûn. Erê wela ez hin bi hin vê ca hin bi hin li hunermenda Hesand yê Başûr yê Rojava yê Bakur hemdullah yanî baş hema guhdar kir. Her serkeftî be li gorî yanî nû jî te dest pê kirî Ehmed. Dengê te gelek xweş e û em hêviya serkeftinê ne ji bo te. Piçek hesasî jî me re heye qisûrê efû bikin. Bila me tê girtin. Tişt nab ya tişt nab hewayê me wisa ye em çi bikin. Ehmed berhemê te hene? Belê berhemê me hene. Nihakê ez haziriya dua jî dikim di berhema. Di berhemê nû tu hazir dike? Erê wala karim bêjin di firnê de ne. Heta derkevin. Erê wala û min neşirandiye straneke em heye bi navê Gula Dilê Min. Ev strana min berî teqrîben sê meha belav kir. Çar meha belê. Û ev stranê nû em bêjin mijarê wê çi ye naveroka wê? Naveroka wê nakê yanî ser hezkirinê ye. Stranek evîniyê jî û stranek xemgîniyê jî. Erê. Divê em milet kêfxweş jî kin û xemgîn jî kin. Çê nabê. Erê. Û gotin tu dinivîsînî gotina Ehmed? Xwedê na ez gotina bi xwe nanîvsênim lê hew du hevalê min hene ez rêz û silavê min bo wa hene mamoste Şivan Temo mamoste Arî Xelo ev her du gotina jî deynin û û helbesta jî û spasiya wa dikim bo alîkariya wa jî. Yanî ew helbestê te ew dinivîsînin? Belê. Û awaz kê awaz dikin? Awaz jî ew in. Belê. Taban alîkariyê em bi hev dû re dikin. û awaza jî em deynin. Yanî giştî em bêjin berhemê te çend in? Xwedê giştî teqrîben wê bine pênc. Ha pênc berhem. Belê. A. Baş e. Tu zû bi zû dernaxi berhema? Na wallah zû bi zû em gelek zehmetiyê jî dibînin di dema ku em tomar dikin em piçûkî zehmetiyê dibînin lê em dixwazin timî xweş derkeve. Yanî çiqa bi exirê ğem nake. Bera bi exirê şeş heyva heft heyva lê. Belê lê tiştek xweş. Belê. Dixwaze tiştekî xweş. Yanî ew zehmetî em bêjin tu çi bike zehmetî ile bên pêşiya me. Belê rast e. Yanî tu zehmetiya dibîni heta tu zehmetiyê nebîni tu tiştekî xweş çê nake. Belê wallah rast e. Te klîpê wan çêkirin Ehmed? Klîpê wan min klîpek tenê çêkiriye. Herdukê dî bes stran im klîpê wan çênekiriye lê ebê werin herdukê ez niha çêkim ez ê klîpê çêkim. Erê ew strana te klîpa wê jî çêkirî ez bêjim te bi xwe qeyd jî kiribû. Belê rast e. Belê. Te ew qeyd kiribû. A. Tu dixwaze heme tiştî bi xwe çêkine? Erê wala. Wê çêtir wê. Ekîd e ekîd e. Yanî wextî îhsasê merov bine hestên merov bi. Belê. Helbet wê xweştir be. Taban. Belê. Em çi guhdar kin Ehmed te çi hazir kiriye? Em ê strana Strana bêj wan. Ez im Gula Rojava. Ha. Bi dengê mamosta Cadir em ê ez mijê hez kiriye em ê vê stranê bêjin. Ez bi hêvî me diyarî yanî ez bi hêvî me bi dilê guhdara bê. Kesên me guhdar û temaşe belê. Kerem bik. Rojava navê min jî Efrîn e Ez im darê zeytûnê bi xwîna şehîda me Ez im gula Rojava navê min jî Efrîn e Ez im darê zeytûnê bi xwîna şehîda me. Ji minê bav û kala ji warê me derkevin Efrîn warê Kurda ye ne warê xayîna ye. Ji minê bav û kala ji warê me derkevin Efrîn warê Kurda ye ne warê dijmina ye. Ez im gula Rojava navê min jî Efrîn e. Ez im gula Rojava navê min jî Efrîn e. Ez im gula Rojava navê min jî Efrîn e. Ez im darê zeytûnê bi xwîna şehîdan e. Dest sax be. Wey spas xweştir em bihêvîne demeke nêzîk de jî Efrîna me Kurda vegerê. Erê welleh înşallah Ew jî înşallah em bihêvîne. Serêkaniyê û tevahî Erê. erdê me Kurda. Erê welleh erdê me Kurda vegere. Înşallah. Hêvî min demekî nêzîk gelê me yê vegere. Înşallah. Spas dikim deng her li dinê be. Wey gelek Ehmed. spas. Ehmed têkiliyên te, tewasilên te bi hunermendên ez dibêjim yê Sûrî hene ha tu war didû distîne. Belê. Ha. Ne? Belê. Têkiliyên bi war hene û hevdû re distên belê. Yên hunermendên wir em bêjin yên neqabê fenanîna yekîtiya hunermendên wir. Yê Başûr? Ne yên Yê Sûriyê. War. Ke hemî bi rastî ne hunermend in, mumesil in. Ha. Belê. Weka ez gelekî bi Yehya Beyazê re te dît ma Belê. ew anî ziman û êdî jî dizanê bawer ke ez navê wayî rastî nizanim. Ez di miselsela de hingî min li wehsaniye ez heta bi war derdikevim jî ez bi wan ava dibekime wa. Erê wala. Û yên mesela bêjin ên perçeyên Kurdistanê din. Yê başûr jî ez wilo em TikTokê bi rastî gelkî pevre derdikevin. Weke cadir em derketina bi hevdûra û yanî hunermendê ew jî yê yê başûr yê gêncê wir jî bi rastî ez gelkî bi war em derdikevin. Wilo hezkirinek di bêna Rojava de û Başûr de û Bakur de û Rojhilat hin bi hin mezintir dibê û xweştir dibê. Înşellah hunermendê me tev ji xwe ferq û cûda nîne di bêna me de. Belê. Di riya sosyal medya re yanî em bêjin merov van hunermendê xwe nas dike ê perçeyên din jî gelek xweş in. Erê wala kêfxweş dibin û ew jî û em jî. Û lê hew sosyal medya jî yanî bi rastî carna ez gelek fêda min ji wa heye ew fêda wa ji min heye yanî em hevdû dikemilênin. Bêguman. Erê. Wekî din konserta tu çê dike Ehmed? Xwedê konsert Hîn çênebûne. Te hîn çênekirine konsert. Na wala. Ha. İnşallah ew jî wê çêbê demeke Rojava te dixwaze çêke? Belê. Şevên hene em bijin şevên konserta bi xwe. Belê. İnşallah wê çêbê ew jî. Yanî tu difikiri carekî çêke. Belê wallah ez difikirim lê hew biçeke astengayî çêdibe inşallah wê ew jî çin û em ê konserteke gelkî xweş çêkin inşallah. Ber stranê em ca ez bibin. Em ê inşallah Konserteke xweş bi stranê nû jî û hem stranê hunermedê din jî em ê bêjin. Belê em ê jî li bendî bin ji xwe em bendî stranê te nû jî. İnşallah. İnşallah. Pîroz bi ji niha de got Wey belav gelek bikin. spas. Em ê strankî di guhdar kirin. Çi Çê guhdar dibê. kirin? Ax çima çima em bêjin? Ê mamoste divê em ez te em vê stranê bi hev dû re bêjin. Em bêjin carekî min û Rêber Wehîd xwe stran a Rêber Wehîd e. Me carekî bi hev re xwend min û wî. Belê. Li ser tembûrê wilo me xwend. Erê. Û rastî jî ew strana wî pir belav bû. Belê. Rêz û silavê me bo. Silavê me ji bo wî hene. Rêber Wehîd. Em wê stranê bêjin. Xem nake. Dibe. Deng her li dinê bi. Hêvî me dilê te got. Gelek spas ji bo te jî Ehmed. Belê spas bo we teva. Em gelek gelek kêfxweş bûn tu bû mêvanê Avzem. Ji xwe gotina xwe yanî gotina te yî dawî û ez ji xwe di dawî de em ê stranekê ji te guhdar bikin. Dixwaze tiştekî bêje, silavekî bişîne. Xwedê ez spasiya Ez spasiya we teva dikim bo ser vê bernama xweş û tîma muzîkê jî û çi hemî kadrê hazir spasiya we teva dikim. Û çi kesê gêncê distrênin ez hêviya serkeftinê û dixwazim bi ser kevin û stranê xwe yî nû derxin û Stranê nûjen çê bikin. Eywa. Belê. Gelek spas ji bo te jî Ehmed. Spas. Em dîsa kêfxweş bûn. Ji xwe ez ê xatirê xwe bixwazim ji bînera û tê stranekî dawî ji war bêjim. Tamam. Ji xwe em îro jî wisa gihiştin dawiya xeleka xwe. Bi hunermend Ehmed re em gelek gelek wî spas dikin ku bû mêvanê programê me. Her wiha spas ji bo ekîba muzîkê û ekîba li pişt kamîra jî gelek spas ji bo wan jî ew jî kedekî pir mezin dikin li pişt kamîrê. Gelek spas ji bo wan jî. Em îşev xatirê xwe ji we dixwazin heta xelekekî din û mêvanekî nû bimînin di xêr û xweşiyê de. Yarê ez bextê te dama berê min bide xweşiyê Da bikim gulîstana xwe derê min veke zeriyê Yarê ez bextê te dama berê min bide xweşiyê Da bikim gulîstana xwe derîl min veke zeriyê Dibe sûvarim yarê tev dej derdê te lê yarê Dibe sûvarim yarê tev dej derdê te lê yarê Çavmaye li benda buharê Çavmaye li benda buharê. Yarê navê te jiyan e, tev de ji bo te berxwedan e. Qelenê te ne arzan e, ew xwîna xortê jiwan e. Yarê navê te jiyan e, tev de ji bo te berxwedan e. Qelenê te ne arzan e, ew xwîna xortê ciwan e. Dibe sûvarim yarê, tev de ji derdê te lê yarê. Dibe sû.